Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro der gel ve me. Pêkanîna herêma ewle Rojhilatî Firatê Rojavayê Kurdistanê dikeve pratîkê de. Li gor ragihandina aliyên Tirkiye û Amerîka ji sibe ve bi gerên hevbeşên serbazî ên bejahî rêkeftina herêma ewle ya di navbêna aliyan de dikeve qonaxa xwe ya duwem. Tirkiye de helwesta xwe ya kontrolkirina herêma ewle de berdewam e. Diyar dike dê 1 mîlyon penaberên Sûriye li herêmê bi cih bike û her îro Serokkomarê Tirkiyeyê got rê nadin Amerîka rahînana hêzên Sûriyeyê Demokrat bike. Hûrgiliyên girêdayî herêma ewle û giringiya sekna Kurd em dê li gel mêvanên îro yên rojev ji Bexdayê li gel şêwirmendê şanda Yekîtiya Ewropa li Iraqê Lîwa Sebah Salih Seîd û endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû ya Demokrata Kurd li Sûriye Ehmed Silêman ji stûdyoya me ya Qamişlo bigirin dest û binirxînin. Derbasî Qamişlo dibin. Silav Kek Ehmed. Her îşev serfermandarên Tirkiye û Amerîka Yaşar Güler û Joseph Dunford pêwendî danîn. Sibe gerên hevbeşên bejahî pêk tên. Gelo herêma ewle li Rojavayê Kurdistanê dikeve pratîkê de? Gelek spas ji bo te û ji bo mêvanê te her wiha ji bo temaşevana. Destpêkê de ez dixwazim yanî kêfxweşiya xwe û pûriziya xwe ji bo navenda we yê Qamişlo dest bi karê xwe kir. Em wê jî pîroz dikin. Spas kek Ehmed. Pêwîstiya wê gelekî ji bo gi karibi yanî alîkariyê bike gi dîtin. Belê. Ji bo mesela yanî ew pirsa te bi rastî yanî ketî heta anha Em deng wilo vedigere hinekî mamoste. Dengê te baş tê kek Ehmed, birader li ser kar dikin ji xwe lê dengê te baş digihê me, fermo. Belê. Ji bo wê yanî heya ana hîn di aliyê xwe yê pratîkê ya aliyê xwe yê eskerî de ev gav tên avêtin. Û ew rêkeftin jî di wî alî de razîbûnek belkî di xelkê deverê de jî jê razî bûn digotin evaya yanî tenê gi madam yanî wê alîkariyê dike gi ew gefên Tirkiye bi alî deverê de û derbasî deverê nabe tiştekî baş e lê hêdî hêdî wek Tirkiye gi dixwaze ji vê rêkeftinê û bi navê Yanî mentiqak a min gi dixwaze bibêje bi rastî ev mentiqerokê tenê jî nebûye xeterek li ser Tirkiye. Çivîkek nikare derbas bibe gi Tirkiye nexwaze derbas bibe. Ji bo wêna jî hedef ne ew armanca gi tê jê xwestin armancek siyasî ye bêtirî xwe wek çawa li Efrînê bingeha kurdayetiyê siyaseta kurd li wê dekê nehişt li vir jî dixwaze Tu yanî bingeh ji bo statuyekê di pêşerojê de Kurd li cê xwe nemînin nikaribin xwedî rol bin di Sûriye de. Ew gav di wî alî tê avêtin. Anha jî gava di dwa gi dixwaze pêk bîne û heger bi rastî jî Emrîka rê bidê û alîkariyê pêr bike ev mesele bibe ciyê ku gi milyonek însan û ew dibêjin sê milyon însan hene têxin vê deverê de. Xelkê deverê heger vegerin malê xwe wexta gi pê bihisin gi karin vegerin ew tiştekî yanî mafê her kesî lê Bêjin wek milyonek însan bîn vê deverê evaya guhertinek demografî wek yanî dîsa jî berdewamiya wan meşarî'ê şovînî di heqê deverên kurdî de wek çawa berî anha ew Hîzamil Erebî hat avakirin îro jî berdewamiyayê di alîkî di de gi vê deverê bi rengekî dî çawa Sûriye xera bûye îmkanek heye gi bibe lê gelo tu Emrîkan Yanî heta anha wê alîkariyê bike, di baweriya me de karîsak mezin bi ser deverê tê û mentîqe dikeve bin wê ewa gi em bibêjin Kurd dîsa jî yanî haziriyek din bi alîkî gi dev ji deverê xwe berdin û ezmak din li Ewropa jî çêbibe û mewcak din ji ji koçberiyê di nav xelkê deverê de bê kirin. Ji xêrî gi em dibêjin wek dibêje ev dever jî wê têkeve bin wan aloziyê gi di nav wa û Sûriye û Rûsya û Tirkiye bêtir ber bi xerabiyê dire. Îtîfaq ji dervey gi çawa karibin yanî nehêlin Tirk derbasî deverê bibin wilo jî Tirkiye yanî qane bibe pê bi rastî wek wan hicetê gi destê wê de gi dixwaze ji wê bide alî Çi gava gi tê avêtin ew tişta hatî kirin û gi îlam bûyî di ragihandinê de tiştekî yanî belkî cê razîbûna xelkê deverê û qesedê jî jê pê razî bû. Lê. Hêdî hêdî Tirkiye dextê fişarê dike li ser Ewropa, li ser Amerîka, gib alîkî di dibaje û eva jî ber bi rewşek xerab didire, tê xwestin li pêşiya wê bê sekinandin, ew xwestin jî belkî ka di pirsê te de çawa em li ser bisekin. Kek Ehmed nuha Donald Trump hîn li Japonyê destnîşan kir gava ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî li wir bû ku Amerîka rêgirî li pêşiya operasyoneke Tirkiye beramberî Rojavayê Kurdistanê her wiha gefên Tirkiye beramberî Rojavayê Kurdistanê kirine. Piştî wêna ew hevdîtin di navbeyna şandên Amerîka û Tirkiyê de dest pê kirin. Meha berê di navbeyna 57 mehê de danûstandên gelekî aloz tevlî hev di navbeyna herdu aliyan de çêbû. Hûrgiliyên vê rêkeftinê jî heta îro jî nehatine eşkerekirin, lê di ragihandina Amerîka de bê ji devê berpirsyarên Amerîka bê tê destnîşankirin ku Amerîka dê rê nede kontrola herêma ewle bi awayekî giştî bikeve bin kontrola Tirkiye de. Her wiha ew helwest li ba welatên Ewropayî jî heye. Di vê çerçoveyê de destpêkê de dixwazim nirxandina te bigirim, paşî wê em ê derbas bibin. Ku wekî Kurd divê em çi bikin? Fermo. Ew bêguman ji xwe di wî alî de bi wek dîtina gite kerem kir got yanî ew bi xwe rehetiyeke û û rastiyeke jî ji ber ge Emrîka tê digihê ge û Tirkiye nedixwaze bi rastî deverek yanî bi emnê xwe û parastina xwe yanî ava bike. Ne di wî alî de ye. Tirkiye amancek siyasî di alî deverê de heye. Hinek yanî xwestinê wê wek çawa vê deverê li menatiqê di li Sûriye ji li bakurê Sûriye gixist destê xwe de dixwaze van devera jî têxe bin kontrola xwe de û ne ew bi li cem wê yanî ne me got ew bi xwe bawer Berê bawer tu xeter ji vê mentiqê tu êrîş li ser nabe û Emrîka jî li vir qebûl nake tiştekî wilo di alî Tirkiye de û ne wilo tenê jî Qesedê jî gelekî vekirî dibêje dibê şer di nav me û Tirka de tu mesleha me wek xelkê deverê wek Qesedê wek imka wek xelkê mentiqê tu fêde mesleha me tê tune wê çaxê jî alozîk tê belkî Emrîka jî dikeve rewşek xerab de ka wê çilo karibe Helîfekî xwe di NATO de û wilo dostekî xwe li deverê jî newek ji danûstendinê û ji elaqetek baş hatiye avakirin wê çilo karibe vê meselê li nav wan de safî bike. Ev rêkeftin ji bo wê bû heta ana. Û îro jî di baweriya me de belkî Emrîka ji xwe Ewropa yanî dîtina wê zelal e lê hinekî ev dexta ku li ser tê kirin bi tirsa ku rojê Erdogan îbtîzaza wan dike dibêje ez ê Koçbera bi alî we dibişînim û bi rengekî wilo wek dibêje ji derveyî siyasetê tu exlaq jî dê tune ki bazara ser xelkê Sûriye û li ser heyata û jiyana xelkê Sûriye dike. Heya ana 6 milyar stendî yê dîsa jî dixwaze hinek wê problemê xwe yê îqtîsadî dîsa di çîrokek wilo di safî bike. Di dîtina me de ev reng divê Emrîka jî baş tê dibigihê. Belê kek Ehmed em ê vegerin ba te em derbasî Bexdayê dibin. Silav kek Sebah. Diyar e ku hevpeyman li ser herêma ewle ew bi xwe jî dixwazin bibin xwedî rol bi taybetî welatên Ewropayê ku di gel hevpeymaniya Amerîka de li ser erdê Rojhilatê Firatê Rojavayê Kurdistanê de cih digirin. Herî dawî Danîmarka destnîşan kir ku dê serbazên zêdetir rê bike herêmê. Kek Sebah dixwazim bizanibim giringiya rola hevpeymanan ji bo Rojhilatê Firatê ji bo Rojavayê Kurdistanê hevwelatiyên li wê deverê çi ye fermo? Spas kak Cemal, min pê xweş e evro careka dî beşdar bim li gel te û silav bo mêvanê te jî. Rastî di ew devera behs dikin du sînaroyê heyn. Êk şiwa ew sînaroya wa Türk behs dikin bijnê devera aram. Ya sînaroyê Emrîka bijnê mintiqa ewa azil û û mesafe jî yani sînaroyê Emrîka behsî 5 kîlometre dikin û yê Türkiye behsî 32 kîlometre dikin. Dewletê Ewropî yani ji Danimark û hindek dewletê dî dê pêşdar bin wextekî Emrîka behsî merahila diket ew merhela yekê dest pê kirî nûke. Ew merkezekî çêkirî bijînê JOC Joint Operation Center ev li Adana. Yani vî wextî nû ke Amerîka û Tirkiye beşdarin vî vî merkezî bes îhtîmalê hey bo yani heya mekadî hindek dewletî dî beşdar bin. Ev merhela ewiliyê bo ew merkezî çêkirî. Yani merhela duwê tê dest pê kin berexidine mintiqê. Bes mintiqe bara pitir eno mesela 5 kîlometra Mintiqa Azîle wekî dî heke ew dî sînarê Tirkiye bîtin 32 kîlometr bin yani ew mesaheta îhtîmala pitir biç mesaheta Lubnanê yani dibite 460 kîlometr dirêjatî û panatî teqrîben 32 kîlometr. Ew Türk yani kontrolê sewê mantiqê dike çku mebesta Türkî eno ew kontrol bît bê Emrîke. Heke wesa bîtin û merhela duwê yek bilyon yani evet muhaciret Türkiye zivrîne ve dê bîte mesela eno notiş sedê Kurdê wê deverê dê mecbûr bin dê çin ji wê mantiqê yani ev dibîte muşkileka mezin ya duwelî. Ev ye muşkile nabeyna Emerîka û Tirkiye û ya duwê jî kes behsî muşkila meztir naketin yani nabeyna Rûsye û Îranê û Tirkiye ew jî muşkileka mezin e ew jî qebîl nakin mintiqeka hosa hebîtin. Belê kek Sebah nuha ev plana ku herdu herdu welat girêdayî vê rêkeftinê jî beramberî hevûdu tînîne ser mêzê. Li gora baweriya te kîjan ji wa plana rasyoneltir e dikarî di pratîkê de pêk were? Ew plana ku Tirkiye pêşkeş dike 32 kîlometre vegerandina penaberan, nerahînana hêzên xwecihî, lê ji aliyê dî ve plana Amerîka ku 5 kîlometre bin hêzên xwecihî hebin, hêzên xwecihî wê sînorê biparêzin, îdare jî di destê xelkê devere de be kîjan ji wan rasyoneltir e, kîjan ji wan mumkun e ku li ser erdê pêk were li gora baweriya. Belê yani ew senaryoya ewilî ya Amerîkî ew yani baştir e çiku em neşê yani Amerîka û dewletê dî neşên muşkilekê hilken da muşkileka meztir çêbîtin. Muşkila 5 kîlometre cara ewilî dê tirsa Tirkiye namînîtin heke 5 kîlometre ji ser hidûdê wê û dirêjiya 460 kîlometre mintiqeka azî lê dibêjinê. Çi muşkile bo Tirkiye çênabin? Cemaata yani Kurda ew ê li wê mintiqê dûrî hidûdî ne û aram dikevte mintiqekê û xelkê mintiqê dê şên şolê xwe bikin. Û kesê xerîb naête wêre. Ev ne merhelet merhelet Emrîka behs ketin. Û ev merhele nêzîkî merhela sala not û êkê ye wextê minteqeka amin bo Kurdistana Iraqê çêkirî. Ew ew ê kontrolê li wê minteqê dikin ew dibîte yani ew dibîte muhîm heke Tirkiye kontrolê wê minteqê kir dibîte muşkileka mezin û ya merûf e ji li dev alemê. Ew yani hikûmeta Tirkiye ku çî te mintiqekê de naderkevît yani me he gelek yani mesela mesela Qubrisa hey fe sînarya ya sanahîtir ya dewletê alemê hemiyet muqtene pê 5 kîlometrin mintiqeka azil bîtin û dem muşkiley mastir lê neyêtin. Kek Sebah tu şêwirmendiya Yekîtiya Ewropa dike li Iraqê. Yekîtiya Ewropa bi xwe di vê mesela herêma ewle de praktîzekirina herêma ewle de li gora bîr û baweriya te çend dikarê çalak be û kîjan welatên Yekîtiya Ewropa dixwazin rolekî zêdetir bilîzin nirxandina te bigirim agahdariyan ji te werbigirim gelo Yekîtiya Ewropa di herêma ewle ya Rojhilatê Firatê Rojavayê Kurdistanê de çend dixwaze aktîv be? Rastî yani di vî wextî de bes Emrîke li gel Tirkiye trûnte xarê bo vê mintiqê. Bes îhtîmalê hey çiku her mintiqeke amin û mintiqeke bijnê menzû el silah lazim qerareke yani qerara Umam Muttehide hebîtin. Heke qerar nebîtin dimînî tu mesele quwet yani ew dewleta Daxil bît yani vî wextî bes Emrîke û Tirk in. Heke yani qerarek derkevî tişt meclis el emin. Yanî ekîd ev dewletê dî hemî dê pêşdar bin ku hazir bin li vê menteqê de. Bes vî wextî de bes Emrîke û Tirkiye planêt xwe danin bo vê menteqê. Belê spas kek Sebah em dê vegerin gel te. Kek Ehmed min dixwest ez wê pirsê bikim. Niha Tirkiye Amerîka her wiha rêvebiriya xweser ENKS ê ku heta niha destnîşan kirine dibêjin ê me em li gel pêkanîna herêma ewle ne. Lê li beramberî wê rejîma Sûriye bi tundî li dijî pêkanîna heremekî ewle radibe. Li gora bahweriya we ev yek dê li ser erdê aloziya peyde bike ger nirxandina we bigirim. Yanî Sûriye karê yanî tesîra xwe bike diriya Îran û Rûsya re karê wê bike û ez tev li wê dîtinê dibim wek cenabê Lîwa ku got yanî li ev ev îtîfaqek rêvkeftinek di nav Amerîka û Tirkiye de ye. Ne rêkeftinek ji ber gi mintîqa ewle bi haceta biryarek navdewletî bê stendin yanî wê çaxê te dî rengê wê tê ew kirin û gelek kes yanî cihetên dijî pêşdar dibin. Îro ew hinek dewlet dixwazin tev li vî karî bibin ji ber gi yanî xwe dibînin hevbeşê Emrîka di avakirina vê devera hanê de û çawa dikaribin problemek jê dernekeve, muşkilak bi nisbet wa jî dernekeve, belkî Ewropa hinekî karibe bi rengekî zehmet karibe wê rola ku jê tê xwestin tê bilîze. Lê rejîm yanî ne karibe na û ne karibe erê. Tenê yanî helwestek wek dibêje di alî ragihandinê de ye lê kare tesîra xwe di wê de bike wexta ku di riya Astana re ji ber ku Rûsya û Tirkiye û Îran li wir îca wan danûstendina li wir wek çawa karibin vê mantîqê bêjin erê ya na. Rûsya yanî di wê çûna Erdoganî serdana wînî Rûsya kir got ê me em dibînin ev dever tiştekî baş e û erê kir li ser wê. Tevgî dîtina wê berî wê ne yanî ne tevlê nedibû. Dîtina me de yanî ev bazarê siyasî di navbera van dewleta de heta aniha yanî tu wê rola Sûrî ya xelkê Sûriye ya xelkê deverê ku karibin tesîrê ser wê biryarê bikin gelek zehmet e. Bi taybetî ku tiştek di nav xelkê Sûriye di destê wa de ne rejîm û ne opozîsyon wilo jî di deverê me de belkî yanî zehmet e ku em Kurd Yan karibin xwedî qerarek bin tesîrekê li Tirka û li li Emrîkana û wan mesela bidin guhertine. Ne ev îtîfaqa ki ana çêbûyê yanî ne bê agadarî ji alî Qesedê de bû lê ne ki Qesedê karîbû şirûtê xwe li ser wan ferd bike. Tişta ki Emrîka dibînî ki wê bibî cê aloziyê wê nahêlî ki pêş veherin. Naxwazin ne em ne Tirkiye bixesire belkî ji Erdogan û siyaseta AKP'ê ne razî be lê Tirkiye wek dewletekê gelek giringiya wê ji ber çavê xwe naxe. Wilo jî hîn dîtina wê ji bo Sûriye ev dever çawa karibe sibe di pêşeroja Sûriye di destê wê dirêj be jêr lazim dibe ki hebe û ew hebûna wê ji diriya Qesedê re ji her kesî çêtir karibe cî bike û şirîkê hev bûn di mesela şikenandinê şikenandina DAIŞ û Irhabê de û waya bêgoman wilo bi rehetî ji dest xwe jî bernade. Ji bo wilo jî naxwaze her du aliya jî têxe bi her du aliya bixesire. Lê bêgoman yanî wexta ku ana em wek wek siyaset bixwaze ku tu bêjî mesleha xelkê Sûriye heger kes li ser dixebite û ew kesek tune yanî ne Tirk û ne Rûs û ne Emrîkan û ne Îranî Ev ê ku destê xwe di mesela Sûrî de dirêj kirine, her yekê perjewendiyê xwe dixwaze. Tişta ku ji bo xelkê Sûriye heger baş ba ku Rûsya û Amerîka îro bigihana dîtinekê çawa çareserîk siyasî, yanî ew tiştê ku dibin heta anha tev de demkî ne. Yanî me dît mesela xefd tes'îd Ew Idlib îro bû cî mintîqa ki herî germ di Sûriya de. Ew meseleyê musaleha di rêya Rûsya de çêbûn li mintîqa Der'a û hinek deverê din anha gelek meşakil tê çêdibin. Li cem me jî îro ev îtîfaq çêbû, berî deh roja, berî salekê me dît li Minbicê çêbû, nikarin bi ser bikevin ji ber gi ne îtîfaqek yanî gi dibi riya çareseriyê belkî muşkilê Tecîl dikin, muşkilê dûr dixin, nahêlin ew tesadum çêbibe. Rast e bes ema bibêje meselê çareser bike gelek zehmet e. Li dîtin a rastir ew e ku em bikaribin yanî berê wê bidin îtîfaqek siyasî ji bo mesela Sûrî bi tevayî çareser bibe. Ew jî gerek Kurd rolek wanî berbiçav tê de hebe. Bêguman yanî îro meselen nerîna meclisê li alîkî, nerîna Qesedê li alîkî. Belê ew ew babeta giring. Yanî Kurd divê di proseyekî wisa hesas, nazik, metirsîdar de li ser Rojhilatî Firatê Rojavayê Kurdistanê Kurd divê çawa tev bigirin? Daxwaza cîhanê heye ku rêkeftineke Kurdî Kurdî pêk were. Dîtina te di wê yekê de bigirim yanî bihêzkirina navenda Kurd dikarê xwedî rolek çawa bê di vê proseyê de? Ê ne yanî ew a yanî rast ji xwe a herî em belkî wek Kurd em nikarin biryara Emrîkî wek em dixwazin ava bike. Emrîkan wek mesalihê xwe çilo dixwaze wê siyaseta xwe bike. Em nikarin Tirkiye vê qirara wan biryara wan bidin guhertin. Wilo jî rejîm û Rûsya bes tiştek di destê Kurda de heye kari kaxetê xwe xurtir bike gi bibe cê giraniyekê di van danûstendina de giraniyek di cê xwe de em belkî bi nisbet mesalih Perjewendiyê Emrîka gelekî zeîf in bes di cê xwe de jî wexta em li ser hev in em dibin qewetek karin tesîrê li wan perjewendiyê wan li vir bikin. Wilo jî li Tirkiye, wilo jî li Rûsya bes cê mexabiniyê yî. Ji xwe îrada Kurdî di aliyê tev xeterek mezin, tev rewşek gelekî xerab hemberî wê na jî tu dineri tu gavek di alî Kurda de gi nêzîkê hev bibin. Frensî tên li ber wan digerin, Elman tên li ber wan digerin, Brîtanî tên li ber wan digerin. Yanî ev tişta gi nahêlin bigên hevdû di baweriya me de dîsa jî ew mesalih û mehawirê dewlî ne ev êk mentiqê ne gi ew nahêlin. Îro yanî heger Emrîka ceddî bixwaze mesela nav Kurda rêkê jêr bibîne ew tenê îro kare vî karî bike. Çima? Ji ber ew kare dextê li Tirkiye jî bike gi dostê biryara Tirkiye karibin têkevin vê îtîfaqê. Ew tenê kare dextê li Qesedê bike ji ber ki bi Qesedê bi hacetî wê nayê. Heta anha ji ber tu biryarek wê siyasî, tu projak wê siyasî di alî deverê de û di alî Kurd de tune, îro hacetek wê eskerî ye, heya anha naxwaze bibe şirîkê ki çawa Kurda li hev bîne. Kurda li hev bîne divê tiştekî ji Kurda re jî bibêje. Bi dîtina min de heta anha hîn nedîtiye hacet. Belê spas kek Ehmed em derbasî Bexdayê dibin. Kek Sebah niha Hesede çeperên xwe di wan 5 kîlometreyan de vala dike. Hêzên xwecihî bi cih dibin li wê derê. Lê her îro Serokkomarê Tirkiye destnîşan dike dibêje em qebûl nakin li wê derê hêzên xwecihî jî werin bi cih kirin. Dever divê di bin kontrola Tirkiye de be. Li gora baweriya we Amerîka hêzên hevpeymanan vê yekê dikarin qebûl bikin? Wekî min gotî Emrîke divêtin ku bine merhele yanî ne wekî Tirkiye Tirkiye divêtin hema xîlalê vê heyvê hêzê xwe daxil ketin û menteqê bikete menteqeke aram Emrîke ya dixwazêtin cara cara Hemî tişta eno tirsa Tirkiye rabîtin wextê ew 5 kîlometr dibine menteqeka aram. Merhela duê dê dest pê ken hindek bijnê memerrat amîne yanî hindek memerra veken bo awara te bizivrine cihêt xwe bes ew awarin ew ê xelkê menteqê ne wekî Tirkiye divêtin her êkê awar li Tirkiye bîtin bêne wê menteqê heke bêne menteqê dibîte ew bijnê Teğyireka demografî. Tirkiye wext muhtacî wextî ye. Yani wext Tirkiye qebîl naketin wext dirêj bîtin. Yani tehdîdê heyn bes wekî ya malûm dê çîtin wekî ew merhelê Emrîke danayîn dibîte mintiqa 5 kîlometre Mintiqeke aram û dê bîne merhela duwê û siyê heta çar merhele Emrîkeyê teyn. Heke em zivrîne ve wekî sala not û êkê li Kurdistana Iraqê her wesa çêbû. Merhele merhele heta mintiqe hemî bibîye mintiqeke aram. Belê gelekî spas Lîwa Sebah Salih Seîd, Şêwirmendê siyas Şêwirmendê Şanda Yekîtiya Ewropa li Iraqê û endamê Polîtbîrowa Partiya Demokrat a Pêşverowa Kurdî Sûriyê Ehmed Silêman ku ji stûdyoya me yê Qamişlo til gel. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya rojev heta bernameyek din a rojev her şad.